دماغ خوش به تماشاوان هجا ام ایرو به مجاره که کو چانده که قدیم آ کردان پیش بری و بن گووند یعنی گوتن و دنگ ناوی گشتی همو دیلانین کردی ام بیجن کو به دنگ بیجی او چانده استران بیجی دنگ بیجی و گوتنه کو لحفت گرتن آنگو دی سامدکارن بیجن کو گووندا به کردی لستانبول جوانه کی کرد لسر ev çanda qedîma Kurdan bi salan û salê kolînên berfireh dike û govend İstanbulê ava dike. Di heman demê de hem bi şanoyê, bi muzîkê û dîsa bi hunerên din re jî mijûl dibe. Em ê jî îro bi ajen birûz kire. Li ser vê çanda kevnara Kurdan li ser kar û xebatên wî rawestin. Li xeribiyê vî karî dike ev maneke çawa dide wî. Di heman demê de em wekî Kurd ji vê çanda xwe ya kevnar em bêjin em ji qasî agahdarin ji wê govenda resen û dîsa semaya Kurdî ji qasî agahdarin. Em ê îro ji ajen birûz hem hîn bibin rastî hem jî guhdar bikin. Dixwazin ku ji dûr bejî em hêdî hinekî bejî em xwe bigihînin ew çanda xwe em wê xwezaya wê heqîqeta wê hinekî derxînin holê. Ez bêjim Arjen tu bixêr hatî bernameya ji dur. Gelek spas, nav xêrê davî. Sağ bê spas. Bi rastî em kêm zêde hinekî te nas dikin belê li Stenbolê em bêjin ku metropola herî mezin ya Tirkiyeyê ye. Xerîbî ye li vê derê tu hewl dide ku tiştna bafrîne. Belkî em kêm zêde wisa te nas dikin ama hinekî bo temaşevanên me dixwazim tu xwe bide nasîn. Ajen birûz kî ye çi dike? Berî her tiştê ez gelek spas dikim ku ev derfet da min û ben behsa çîroka xebatên xwe bikin, dengê xwe bigîjînin xelkê me. Gelek spas. Ez li Semsûr Kulkê hatim dinyayê. 19 salê xwe da ez hatim Stenbolê ji bo zanîngehê. Heta wê çaxê jî ez her tim diçûm dihatim. Ji ber ku malbata me nîvilî Stenbolê ye, nîvilî Semsûrê ye. Her tim li wê derê bûm çûm hatim lêbelê 19 salê xwe da wexta zanîngehê êdî ez li vê derê sekinîm. Li Stenbolê jî pir nesekinîm bi tevî komên dansê re ez çûm welatên din gelek geriyam li Stenbolê jî pir nesekinîm bi rastî. Lêbelê zanîngeh hinekî guhert jiyana min û ez her tim li ser dansê xebitîm. Ez dikarim bêjim ku bi rêya profesyonel bi balê jiyana min bi dansê dest pê kir. Li ser sahneyên dinyayê, bi komên dinyayê, bi komên navdar me xebatên gelek baş kir. Li dû demekî min dît ku li ser dansa Kurdî, hîn jî bi Kurdî nabêjin dans ne dibêjin. Li ser dansa Kurdî xebateke akademîk, xebateke hunerî pir nehatiye kirin. Hatine kirin lêbelê bi komên dinyayê re xebat nehatiye kirin. Ew jî firsendek bû di destê min de. Ji ber ku ez her tim di tekîliye de me di komên dinyayê re dixebitim. Min dît ku bi navê Kurdî li ser van govendan, li ser deng hereketên Kurdî xebateke wiha nehatiye kirin. Min jî got ez ciwanekî Kurdim û dansvanim li dinyayê digerim, gelek tiştan çê dikim. Min xwe wekî berpirsiyar hîs kir û min dest bi xebatê van tiştan kir. Berî her tiştî me çend salan lêkolîn kirin. Min li ser xwe jî lêkolîn kir, ser welatê xwe jî lêkolîn kir. Ser kesên ku ez nas dikim jî min lêkolînan kir. Min dixwast ez projeyên dansê, prodüksiyonên dansê çê bikim. Lêbelê min dît ku kadroyeke profesyonel di vî warî de tune. Yên ku hene jî bi rastî ez dikarim bêjim ku dijminê Kurdan e. Yani hevalên min bûn jî dîsa jî gava ku me tiştekî Kurdî dikir. Tevlî nedibûn dûr diketin. Dûra min got ez perwerdehiyekê biafirînim. Ez li ser wê xebitîm salek yan jî 2 sal min tiştek nekir tenê wekî xebatekî laboratuwarê. Li ser govendên Kurdî min bernameyeke perwerdehî amade kir. Dûra ez li salonan geriyam. Min
dest bi kursa govendên Kurdî kir û dûra jî min xwast ez şevên govendê çêbikim. Di van şevan de hem însanên me govendan fêr bibin, hem jî însanên din jî govendan bibînin. Ji ber ku em wekî Kurd her tim bi rêya siyasî, bi rêya polîtîk dinya me nas dike. Min xwast ez pencereyeke hunerî li ser dansê vekim. Ji xwe li ser müzîkê gelek tişt hene, gelek hunermend stranbêjên me hene, gelek tiştan çê dikin. Li ser şano jî gelek xebat hene, lê li ser dansê em dikarin bêjin ku tiştek tin ne. Yên ku hene jî dibin tesîra îdeolojiya fêrmî de, dibin kontrola dewletê de xebatên wiha tên kirin. Lê wana jî ne bi navê Kurdî ne, bi navê Tirkî dibêjin dansên galeriyên Tirkî. Xebatên wiha hene yani. Wekî bi Tirkî dibêjin halk oyunları nasıl? Erê, Türk halk oyunları dibêjin. Erê, Türk halk oyunları. Serhala de. Erê, di aynı demê da ez di nav Türk halk oyunları jî xebitîm. Lê bi her tim bi nasnameyê Kurdî sekinîm. Lê ji ber ku wan çaxan da min tiştek nizanibû, ji ber ku heta fêrbûnê, heta fêrbûna dansê min tiştek nedigot, min dengê xwe dernedixist. Heta ku ez hêzekê ji xwe re çê bikim, min ew nekir lê gava ku mu zanîngeh qedand, min dîploma girt, min dest bi tiştên Kurdî kir. Min her tişt guherand û min got ev dansên Kurdî ne û ev ne ya Tirkiye ya Kurdiye, ev jî bi xebatên kurs û projeyên şano û dansê jî min derxist holê, min danî meydanê, min got ev çanda Kurdiye, ev jî îspata vê, ev xebatên min îspatên gotinên min in. Belê. Wa bû yani niha em dikarin bêjin ku li ser dinyayê li vê derê jî, li Rojhilata Navîn jî, li Kurdistanê jî êdî dansên Kurdî hene. Tiştekî din jî heye li vê derê, heta niha dansên me, govendên me bi navê govendên Kurdistanê yani ji govendên Kurdî wiha nehatibû kirin. Yani tam jî dixwazim di vir de wê demê vê pirsê bikim. Yani bi rastî mirov ser çanda Kurdî, Kurdayetiyê bax weke behreke yani her tim diherike, mirov dikare gelek tiştan bêje. Lê bo te mesela ew çanda govendê ez mêjim govend yani ku tu weke rexsa Kurdî jî di heman demê de pê nas dike. Mirov yani tu vêyekê tê çawa rave bike, ango ez bêjim di nasnameya Kurdayetiyê de ew cihê govendê mirov dikare çawa binirxîne. Bi xwazayî ev di nasnameya karaktera Kurdî de heye lê ez dikarim bêjim ku haya me jê tin ne. Di jiyana me de her tişt xwazayî ye. Heta niha xebat nehatiye kirin. İnsanên me govendên Kurdî di dawetan da, di zaroktiya xwe da di nav vê de mezin bûye. Wiha fêrbûne. Heta niha tu kes nehatiye negotiye ev şêxaniye, ev wiha tê lîstin, wiha fêrbûn, ev wiha nine wiha ye. Tu kes tiştekî wiha negotiye. Di kultura Kurdî de her tişt xwezayî çêbûye. Lê îro di jiyana nû de ji ber ku îro dünya hatiye cihekî din êdî jiyana bajarî heye, jiyana bajarî kulturê jî diguherîne, her tiştî diguherîne. Em jî di nav vê de ne, divê em viya bibînin, viya bînin ziman, viya derxin holê. Li ser dünyayê xelkên din, li ser dansên gelerî, xebatên perwerdehiyê çêkirine. Di Kurdî de pir tiştên wiha tune ne. Gelek xelk jî hene ku ji xwe re kultureke nû afirandine. Bi dansên din, bi dansên xelkên din ji xwe re kulturek ava kirine. Gelek kes wiha kiriye. Naxwazim bibêjim va xelkana wiha kirine lê hene yani. Min dixwast govendeke Stenbolê bafirinim. Yani Stenbol di çavê min de mînakeke gelek baş e ji bo jiyana bajarî. Yani di destê me de mînakeke gelek baş e ji bo jiyana bajêr, ji bo kultura bajêr. Ji ber ku hemû dinya li vê derê ye û gava ku tu ji rojavayê dunyayê li vê helê dinêrî, bi rastî jî Stenbol destpêka Rojhilatê ye.
yani jibo insanın Rojava'ya İstanbul jika Rojava'da ne Rojava'ya jibo Kurdan jî îro em zanin ku bajara herî mezine yani em dikarin bêjin bajara Kurda ye belkî jî divê em wiha bibînin ji ber ku eger em dixwazin em xwe biparêzin welatê xwe nasnameyê xwe biparêzin divê em li rojavayê dunyayê biparêzin li wê derê belkî ew qas hêsan nebe îro divê em cepheyê xwe hinek gidin bibin derva ji wir biparêzin vê derê loma şanseke mezin e ev bajar ji bo me gelek tiştên ku em li vê derê bikin hîn jî em nikarin li Kurdistanê çê bikin tiştê ku ez li vê derê çê dikim hîn em nikarin li vê derê çê bikin em zanin dijwariyên wê derê Govend İstanbul jî min xwast ez prodüksiyoneke bajarî prodüksiyoneke hemdem çê bikim dengê Kurdî bi dengeke bajarî derxim holê lêbelê bi tevî kultura xwe bi tevî nasnamê xwe bi tevî hezar salan dîroka xwe govend peyva govend vê derdixe holê stembolcî ji xwe jiyana bajarî derdixe holê wekî prodüksiyon çê nebû ji ber ku hevalên min ên dansvan gava ku min dest bi xebatên Kurdî kir ji min dûr ketin yani dijmintî kirin yani hevalên ku em tev diçin her derê dünyayê em li otele de tev dimînin em tev digerin li dû xebatên Kurdî ew bûn yani ez naxwazim tiştên xirab bibêjim lê wiha bû min jî got ez kadroyeke mezin bikim gava ku dest bi perwerdehiyê kir Kurd jî hatin, xelkên din jî hatin, ne tenê Türk, insanên Almanî, insanên Kanadayî, insanên Japonî, li her helê dünyayê insan hatin, bu komeke navneteweyî çêbû. Lêbelê bi navê Kurdî çêbû, yani min negot ez kulturan bînim bahev. Em ê tiştekî wiha jî çê bikin. Lêbelê min xwast ez bi kulturên biyanî jî bînim bahev, bi navê Kurdî dayînim ser sahneyê. Lêbelê tiştên profesyonel wext dixwaze. Lê ew jî balamın kişand arjen mesela me destpêkê de jî te hinekî anî ziman belkî ama me behsa resentiyayê xwezayîbûna wê kiriye. Dibin navê hin xebatan de mesela te got yani tiştên xera kirin, ji xwezaya xwe tê dûr xistin. Mesela belkî jî ya ku ev projeya te taybet dike bi xwe jî ev e yani ku tu biçe kîjan welatî, kîjan bajarî jî ew govenda Kurdî, ew dansa Kurdî bûye xwezayê yani ku tu çawa hîn bûye yan jî bêjim ku di xwezaya xwe de ew govend çawa hatiya firandin wisa dimîne yani nayê xerakirin, nayê li gorî ez bêjim rojavayê cîhanê nayê guhertin ku yani qaşo bi navê nasîna çanda Kurdî ku ji xwezaya xwe ji heqîqeta xwe tê dûr xistin. Erê wiha ye lêbelê îro hin tesîr hene ku viya ev dikin ji ber ku em niha perwerdehiyê çê dikin gelek Kurd tên dibêjin em govendê nizanin ev tiştekî facia ye yani ji ber ku îro dawetên Kurdî di nav mehleyan da nayê çêkirin di salonan da tê çêkirin ev ji xwe gelek tiştan guherand salon ji xwe sistemekî cuda ye li wê derê her tişt nayê kirin îro em dikarin bêjin ku di salonan de dawet tenê 2 saat tê çêkirin heta 10 salê bervê jî dawet 3 roj 3 şev berdewam dikir ca bifikre 3 roj 3 şev tu sibê dest pê dikî heta êvarê 3 roj 3 şev belkî tu tenê 5 govendan dirîzî lêbelê sibê heta êvarê de yani ne tenê 5 govend di nav vê 5 govendan de tu gelek tiştan çê dikî gelek tişt çê dibin lêbelê îro ew bûye 2 saat ew 2 saat jî saatek wî xwarine nîv saateke wî işte zêrmêr pê dixin nîv saat tenê dilîzin ew hat nîv saetî gelek salin ku wiha derbas dibe loma hem jî jiyana bajarî de insanên ku li bajêr dijîn diçin dansên din dikin di konseran da loma em dibînin ku insanên me
فێرنابن گۆڤندên xwe yani wekî berê wekî ku di zaroktiya xwe de di nav govenda de mezin nabin êdî gelek kes tên dibêjin em govendê nizanin îro rastiyekî wiha jî heye yani ew wekî te got xwezayî ew xwezayîtî êdî wenda dibe ew belkî li ser müzîkî jî wiha dibe lêbelê ez li ser dansê piranîviya dibînim ji ber ku stran herkes dibêje di kultura Kurdî de stranbêjî dansvanî tune herkes dilîze herkes dixwîne dayîkên me ji me re loriyan dibêjin yani dayîkên me ne stranbêjin ku yani stranbêjî wekî ku endüstriya müzîkê bi pêş ket albüm derketin klîp derketin nizamçîk derketin dünyayeke nû çêbû ji bo me Kurdan jî ew tesîrên wê hene ew tesîrên wê jî wekî bîrkirinê em dikarin bêjin ku çêbû ji ber ku îro kurs gelek kurs çê dibin dixwazim li ser vêkê rawestim yani me behsa xwezayî bûnê kir me behsa govendê kir çanda Kurdan kir di konserekê te rastî min hat te gotinekê wisa bi kar anî dixwazim ser wê rawestim bi rastî jî te got yani Kurdan şoreşa govendê li cîhanê ava kiriye hemû cîhan vêyekê dizane yani tiştên ku em dikin bi me dizanin lê çima em xwe bi xwe nizanin yani besa te divê de rê de xwestî çi bibêje dixwazim wisa temaşevanên me re jî parve bikim. Bu şoreş maneyê xwe ev e yani tiştekî mezin diguhere di nav gelden di nav jiyanê de. Heta niha bi navê dansên Tirkî Türk halk oyunları bikardanîn hîn jî wiha berdewam dike zanîngehê ku min xwend jî navê xwe bi Tirkî bû lêbelê mamosteyên me zanîngehê zanîbû ku ev tiştekî wiha tune lêbelê nikaribûn bibêjin ji ber ku eger bibêjin wê jî nanê xwe bibin nikarin bixebitin falan tiştekî wiha hebû yani min ew berpirsiyarî girt û min got lêbelê tenê gotin feyda nake yani divê tu bixebitî divê tu gotinê xwe rast bikî loma ew xebatên ku me kir nêzî 10 sal bûn ku min dest bi vê xebatê kiriye di destpêka de gelek dijwar bû gelek tişt çêbûn lêbelê niha em dikarin bêjin ku gelek kes dibêje govend nabêjin halay halay jî ji xwe Kurdiye lêbelê min xwast ez peyva govend derxim pêşiye ji ber ku gotin û vendin e hem danse hem müzîke hem şanoye her tiştê tê de heye ji ber ku deng û hereket her tiştê tê de heye di govendan de di nav govendê de em şano jî dibînin em dibêjin lîstikên gelerî yani govend her tiştê de heye ji bo teknîkên sahneyê jî hêzeke gelek mezin ji ber ku xwezayî ye yani ev insanên ku di dawetan da performansan çêdikin perwerdehî nedîtine di nav vê de mezin bûne yani gava ku tu eger tu herî bipirsî tu bibêjî ew ku tu dilîzî mesela rîtmê wê çawa ye meqamê wê çawa ye belkî bi te bikene belkî bibêje ez nizanim çi ye yani lêbelê pir xweş dilîzin pir xweş dibêjin pir tiştên xweş çê dikin tiştekî wiha ye ev xebat jî vê rastiyê derdixe holê dibêje ku ev xwezayî çêbûye yani tu kes nehatiye kulturek ava nekiriye zeman afirandiye viya yani zeman çi ye em dibêjin xwedê me afirandiye ji ruha xwe pifkiriye em dibêjin xwedê zeman e yani xwedê afirandiye vî zimanî vî kulturî kes nehatiye negotiye ev şêxaniye şêxanî wiha tê lîstin û wiha bilîzin hostatiye insanan da ev derketiye holê loma ev xebat ew tişt jî viya derdixe holê loma ev şoreşeke ez niha dikarim bibêjim ku Tirkî ziman jî nasname jî yani peva asimilasyon e hemû zimanên peyvên zimanên dinyayê kirine nav zimanê Fransî İngilîzî nizamçîkî kirine nav şûnê ev ê guherandine û zimanek û kulturek ava kirine ser ziman û çanda gelekî wisa tê lîstin yani ser vê halî ajem di Kurdistanê te lêkolînek wisa kir wê demê yani vê derê bi rastî jî wisa tu vê xebatê dikî mesela tu çû wê kokê ez bêjim mesela gelek herem hene li Kurdistanê ez bêjim tu ji
بو همو پرچیان جی دهمان دمیده دبیجم و هر پرچیک مثلا او گوونده که جدا هر گووند بکی لهرمه کی جدا تلیستن سروی که خواستم هنکی تا گفتار بکم اره گاوا کوم دست به وی خباتی کر مگوز لسر وی بخیبتم جبر که دانسوانم و تو کس جی لسر وی خباتی که واه نکریه گاوا کوم دست بکر یکم دوان چاغان دا از Avrupa, Amerika az düşüm turneye. Luvan deram min Kurdan dit. Yani mesela çolun Yemen'e da min jinin Kurd dit. Luvan ra xifim vaha dest bil lekolinan kir. Dura min leser xal lekolin kir. Jiber ku az nav ve kültüretem. Yani gava ku az zarok bum. De mahleme de davet çeydi bun. Yani de salonanda çene de bun. Em de denge dohola da em radık etin. Yani em de razayın de mahalle de dohol ledik et. Goven de gotin. Haftaya gidin sokak edin de davet hebu. Her hafta davet hebu. Em her tüm de nave da bun yani. Loma min jiyana kha heki evkir. Min ser khale kolin kir. Min ser malbata kha. Ser mahalle kha. Min vaha dest bekir yani. Jiber ku gelek mezne. Em iro le her dere dünyayene. لحر داره دنیا یعنی جیه من جیه لکولین جیبو من همو دنیاه من جور دست بکر دورا لزاننگه داجی مجی جول مرگه کمک که گووند زانن ما میوان کر ما بوان را قید کرن ما ام بوان را آخفین ما بوان را خباتین گووندان چکر جبیت لیسه کم هات هم جی از دناف بناوه Türk koyunları ben nave dans engelleri az navan xabatan da bum ekibin Kurdan hebun lebele ne ben nave Türkiye dikirin lebele peşbirk hebun peşbirk ne olsa اره وقو مهرجان anda da mihrican hebun duvurdacı min gelek komandit buvan ra xabetim buvan ra derketim performans eji çen cihan da ji min lekolinin erde çekir از بوان انسانان را من قید میدان چکر هم جی با زاننگه هم جی با خواه لزاننگه چه نبو جبر که زمان خواه کردیه او خبات این که لسر دانس این کردی خبات این که من به آوه که اکادمیک چکر لزاننگه چه نبو لما من خواست من جی با خواه وان خباتان بردوام کرد و از انشالله وانا جی به کردی بنیسم از ببیجم ورنگرینن ne vergerinin, vernegerinin ser Türkiye. Kesin ki zane biya fer be, bırak Kürdi fer be. Dirok kadar hem de bejin çend devletli vedere hatiye avakırın. Hem uçune. İroji devlete ki Kürdistan'ı tün ele böyle Kürdistanlı vedere, emli vederene. Emli verin yani, em dijin. Em Kürdi daxibin, em Kürdi difikirin. Ew didin çand hunera Kürdi biparêzin û bidin jiyandin di heman demê de. آجن هدی امی صحبت خو بداوی بکن لید خوازم هنکی یعنی صو پاندمی در باس نکم براستیجی یعنی دوی روشه ده گلک هنرمند زحمتیان کشاندن لی هنرمندین کرد هیبتر زحمتیان دکشینن کشاندن جبرکو جخوا از بیجم پرگال پیشیوی یعنی دواره که جخوا لهم بریوی هیا هنکی دوی روشه ده مثلا تا چکر هنکی سروی که جی ام هنکی باخبن و صو کوم بکن هدی دیجه می صحبت خو بداوی بکن ولی پاندمی جیانا من محو کر خباتین مجی محو کر تدی از بجم او شورش لسر دانس انگلری من مکتبا دانس انگلری وگر لستنبول لی تاکسیمه من استودیو یک وگر من ودری کر دبیستانا دانس این کردی من خواست از ویا بکم اکادمیا کلتور و هنرا کردی من خواست از ویا بکم زاننگه لبلی توش زانی درفت تننه فلان بیوان لبلا هم خابتین هنجی هم دخابتین اما چه بکنجی بله او پاندمی چه بو انسان مال خواه حبس بون و امجی مجبور من که از به مکتب خواه استودیوی خواه بگرم نها گرتیه هنجی از لسر دخابتیم که مکتب خواه وکم او سکنی یعنی به هلا ابوریجی هر تشت مفبو لبلا از دکارم بیجم که pandemi fırsatındaki gelek baş daime. Em birreya online xebatên xwe berdewam dikin. Em dersên online çê dikin lê belê bi Kurdara çê nabe. Bi insanên biyanî ra çê dibe û bi zimanê İngilîzî çê dibe.
ev firsendek daya me biraya online em dikarin mektebên zimanê Kurdî jî ava bikin, dibistana yekem, lîse, zanîngeh, em dikarin her tiştî ava bikin. Ji ber ku devlet, sistem falan nikare bikeve vê derê. Ji xwe îro gelek tiş ji ber vê çêdibe. Yani ew kontrola devletan li ser insanan da xirab bû. Bi hela aborî jî, hela finansî jî, bi hela her tiştî jî. Em dikarin mektebên Kurdî ava bikin. Lê belê rewşa însanên me, rewşa welatê me ew qas jî ne baş e. Ez gava çûm Kurdistanê min dît gelek malan da kompüter tune, telefon tune, tune yani derfet tune. Xwezî derfetê me hebûye û me her malê ra kompüterek bişanda em dikarin mektebên xwe biafirînin. İhtiyaca me ji tu kesî re tune îro. Ev firsendeke gelek mezin e pandemî. Ez dixwazim vê hêlê bibînim. Yani dixwazê hêla baş derxîne holê, da ku tiştên hê baştir bike wê demê. Arjen gotinekî te an jî em bêjin peyamekî te bo temaşevanên me heye gelin? Wele pir tişt hene ku ez dixwazim bibêjim. Lê belê kurtasî ez bibêjim nasnameyê me, zimanê me pir kûr ne. Her ku em vedikolin, em tiştên nû fêr dibin, tiştên nû dibînin, divê em xwe hinekî dinyayê re vekin. Em dinyayê re bibêjin silav dinya, em Kurdin û çîroka me wiha ye, dîroka we jî girêdayî dîroka me ye. Yani dibêjin Mezopotamya yan jî Mezrabotan, Kurdistan, welatê Çiyayan. Gava ku dünya çêbûye, agir jî Çiyayan derketiye, Çiya çêbûye. Em jî dibêjin Kurdî jî yani welatê Çiyayan. Em wiha ne, em bi rastî jî pir mezinin, welatê me jî pir mezin e, kultura me jî pir mezin e. Bila em fêr bibin viya. Saet heta xweş vedim. Ez jî bêjim ku gelek spas dikim bi rastî jî ku te dem jin bi wana me veqetan û tu hatî vê derê. Temaşevan hêja li Stenbolê bi Arjen Brûs kirebûn îro li ser kelepora Kurdan li ser çanda qedîm govendê ango weke nûjen dansa Kurdiye maxivîn di bernameyeke din de em ê pêşberî we bin. Dem baş.